U dilê te da şax veda ew rê. Rê wekî dibe ber bi ziyaretê. Ew rê hesret bû, hesreta dilê bav û birê te. Ew rê hirmet bû, hirmeta te xwestina zêde ji bo diyaneta te. Ew rê pir hewas û pir bedew bû, ku xemilî bû birnêtên dilê te. Li ser wê rê hebûn gelek gelebest, lê tu derbaz bûyî altêq û serbest. Ser wê rê hebûn gelek xem xeyal, lê tu derbaz bûyî bitirs û real. Ser wê rê hebûn gulên giranbiha, te gul çilpandin avîtine ruha. Ser wê rê hebûn temî û şîret, te temî hildan şîret dane milet. Ser wê rê hebûn heval û hogir, dişke bela bûn, te tomî hevdir.